دەم باش خوێندەکاری هێژە و دەلال چاوانێ ئەس مامۆستا نووسەیبامێ مامۆستا زانیاری ئەمێ ئیرۆ دەرسێکی ببن وانەیامە یا یەکەم پرتووکا ڕەفا هەیشتادێ ئەس بهێڤیمە گۆ ئەم وەختێکی خۆش مەڤدوور دەرباس کین و ئەم سوودێژی بگرن ئەم وەک گۆ دزانن di refê hefta dimebêr ku hemû zindî di vê jîngeha got em tê de jiyan dikin zindî hene heyînên zindî hene û ne zindî hene yê zindî em zanin pê nû daraştina wî a bingehîn ji çi pêk dihat ji şaneyekê û yê ne zindî ji etomekê pê dihat ne etom me na herî biçûk di çêbûna heyberan de bû û şane jî me na a herî biçûk di laşê zindiyan de bû ev şane dema got parve neba û neba kom zindî çê nedibûn ev şane dema got xwe parve dike dibe komek ji şaneya her komek ji şaneya çi dikin bi erkekî taybet radibin dema got bi erkekî taybet radibin wê laşê zindî çê bibe ev laşê zindî laşê ê zindiyan ji komek ji şaneyan pêk tên hejmareke pir mezin ev şane her komek ji şaneya bê peywerekê radibe û em dizanin got şînatî jî cûreyê ji cûreyek ji cûreyê zindiyan e ew jî zindî ne û pir şane ne dema got pir şane bin komê şaneya li cem hene tê çi wate tê wateya ku tevên li cem şînatiyan hene îro waname çi ye tevnên şînatî tevnên şînatî tevnên şînatî tevnên şînatî dibin sê cûre tevnên merestîmî û tevnên yekbûyî û tevnên hêsan ê bingehîn em ê bi hevdûre va tevnan em fêrî va tevnan bibin taybetiyê wan çi ne û teşeya wa çawa ye û em di kurdî wana dibînin tevnên şînatî me got dibi çembeş tevnên mîrestemî tevnên yekbûyî û tevnên hêsan tevên me got tevin li cem şînatiya me got tevin ji çi pêk dihat kabî tevin çawa çê dibin em çawa tiştî keyrim karin bêjin li tevne tevin ji kombûna şaneyan çê dibin tevin ji kombûna şaneyan çê dibin ê xwedî erk û daraştin û bi awayekî hevkar dixebitin dema got ev şaneyê han koma şana dema got teşeya wan weke hev bin em ji ware dibêjin tevnên hêsan lê dema got bi teşeyê wan ne weke hev bin lê bi heman erk radibin em ji war dibêjin tevnên yekbûyî li cem me tevnên yekbûyî heye li cem şînatiya û tevnên hêsan lê tevnên merestîmî ev di destpêka şînatî di çê dibe ev tevnên merestîmî şaneyên wêna taybetiyek wa heye got parve dibin parvebûna wa domdar e her dem parve dibin ev di destpêka şînatiyê tê dîtin çawa ye ev tevin şaneyê wê çawanê taybetiyê wê em ê ana nas bikin tevna merestîmî me got çi li cem heye parvebûnayê domdar e ji çi parvebûnê xwezê dikî navê parvebûna mîtozî parvebûna mîtozî çi ye parvebûna mîtozî parvebûnekî di şaneyê çê dibe her şaneyek şaneyê nû didime
وەکە شانەیە بنگەهینە هەر شانەیەک وێ ببێ دو شانە وێ وەکە شانەیە بنگەهین بە ئەف پارڤەبوونا میتۆزی ئەف تایبەتی لەجەر شانەیە تەڤنا میرەستیمی هەیە ئانا تایبەتیên ئیجا تایبەتیên ê tevnan mîrestîmî çi ne bala xwe bidin ez ê ji wer xêz bikim çawanên şaneyê wê bi awayekî damin bala xwe bidinê tovika wê mezin e û di destpêka Şînartî de tevnên mêrestîmî çawanê şaneyê wê na valahî bala xwe bidinê valahî navbera şaneyê wê tune ye tovikê wê mezin in di teşeya dam de ne kofûl tê de tune ye û dîwarê şaneyên wê tenik e evaya çi bû ev tevna mêrestîmî tevna me yê duyem tevnên yekbûyî me got em ji wan re dibêjin tevnên yekbûyî dema got şane ne heman teşe bi teşeya wan ne heman bi bi heman erkî radibin lê teşeya wan ne weke hebe ev tevnên yekbûyî li cem şînatiyan tê nasîn bi tevna demarî tevna demarî jî dibin di beş dibi tevna darî û tevna tovilî tevnê yekbûyî dibi tevna darî û tevna tovilî tevna darî bi erkê çi radibe tevna darî av û xuyêkan za êgo ji axê hatine miştin bi riya rehan ve diguhêze hemû beşên Şînartî tevna darî me got çi dike erkê wê av û xuyêkan za ji rehan ve diguhêze hemû beşên Şînartî ev tevna darî tevna tovilî ew tîmara gotpelan de çê dibe bi çi bûyerê Şînartî xwarina xwe çê dike bûyera fotosentez her bijî ji we re bûyera fotosentez radibe di Kurdê di hundirê pelê de ew xwarina got hundirê pelê çê dibe şekir çê dike bi riya tevna tovilî ve diguhêze hemû beşên Şînartî ev tevna çi bû tevna yekbûyî me got tevna yekbûyî dibin çend beş dibin tevna darî û tevna tovilî tevna darî çi erkê wê ye av û xuyêkan za ji reha ve diguhêze hemû beşên Şînartî tevna tovilî çi dike ew tîmara got bi bûyera fotosentez çê bû di hundirê pelan de ve diguhêze hemû beşên Şînartî ev jî tevnên yekbûyî hîjav delar cadê vegeriyan me tevnên mêrestîmî me nas kir tevnên yekbûyî me nas kirin anha em ê tevnên hêsan tevnên hêsan çar cûreyên tevnên hêsan here çar cûreyî wan e tevna rûçerin tevna paranşîm tevna kolenşîm û tevna siklerenşîm çar tevnê me ê hêsan hene em ê werin li vir xwe şîrove bikin ji ber got
Tevna me yekem, tevna rûçerim. Tevna rûçerim. Ev tevna rûçerim ji qatekê ji şaneya pêktê qatek tenê di teşeya tade ye. Şînatî tev de dorpêj dike. Şînatî dorpêj dike, erkê wê çi ye? Parastina. Şînatî ji bandoriyên derveyê. û li ser vê qatê, li ser vê qata a rûçerim qateke mûmî heye. Qateke mûmî heye wê dorpêj dike. Ew jî ji bo ku wê biparêze ji bandoriyê derveyê. Tevna me rûçerim çawa ye? Ji qatekê pêktê, qatek tenê ji şaneya, şaneyê wê na valahîd navbera wa de tune ye. Şînatî tev de dorpêj dike ji bo ku wê biparêze ji bandoriyên derve. Ev tevnan rûçerim. Tevnan duyem tevna paranşîm, tevnan paranşîmî. Em ê bi hev re dûr mêlwêneya wê temaşe bikin û mêl binerin bê çawa şaneyê wê na çawa bi hev dûr re rêz bûne. Tevna paranşîmî şaneyê wê na vî awayî valahîd navbera wa heye. Tovik li cem wan heye, tovika wê biçûk e. Dîwarê şaneyên wê tenik in. Kofûl li cem heye. Kofûl. Ev jî stoblasma. Şaneyê tevna paranşîmê çawayî me got, dîwarê şaneyên çawanê tenik in. Çi hindirê wat heye? Tovik û kofûl û qabareya wan jî biçûk e. Li cem wan çi heye? Kofûl heye. Ji ber ku kofûl li cem wan heye, ev şane taybetiyek li cem wan heye ku tîmarê depo dike û avê jî depo dike. û ev valahiyên got di navbera şaneya de dihêle ku bihindan çêbibe. Hewayê dikişîne, bihindanê çê dike danûstandina gazan çê dibe. Ev taybetiyên tevna paranşîmê. û tevna paranşîmê bil kurwêna dibînin di hemû beşên şînatî de. Di reha de yî, di qurim de yî, di pella de yî, di gula de yî, di fêkî de yî. Ev tevna paranşîmê. Anha mê herim tevna siyah. Tevna kolenşîm. Tevna kolenşîmî. Em ê bi hev re li wêneya wê temaşe bikin. Em xweşik em lê binerin, bênerin bê min çi dibînin. Şaneyên wê na ne birêk û pêk in. Şaneyê wê na bi awayekî awilû, hepkî dirêj in. Tovika wa pir biçûk e. Lê dîwarê wê stûr in. Dîwarê wê stûr in, li kur dighêjin hevdû valahiyê di navbera va şaneya nahêle. Ev heyber e, heybera silûloz. Dîwarê wê stûr dike, valahî navbera wa tune di goşeyên ê şaneya dighêne he bi heyberek silûlozî têda girtin. Ev heybera silûlozî dîwarê şaneyê qalin dike, stûr dike.
افشانه دیواری واستورن ما گوچ ماستورن چه هیبرتید هیه هیبر سلولوز وك جرنا جيب منين قرمي بقدونس نرمه وحشكي جناشكي جزوزو چما جبر شانين تفنا كولن شيمي تايبتين شانين كولن شيم چبو ديواري شانين وي ستورن والا هيد نافبرا واتنين هيبرا سلولوزي دي ديوارات هي توفكا وان بچوكا كوفول لجموع تنية دو كردة تديتن دو قرمي داران و دو پلين داران دو قرمي شيناتي دارن و دو پلين شيناتي و شانه وين والاهيد نافبرا وانا تنية جبو قاتي بنخوة بپاريزة او قاتي تفنين بنخوة جيد پاريزة ام جيهان تفنا خوي آچارا يا داوي تفنا سكلرنشيم تفنا سكلرنشيم شانه وي چاوانه شانه وينا ديواري واستورن و حشكن و والاهيد نافبرا واد تنية د كرد تديتن د قاشلين هن فيكي و د قاشلين هن فيكي و قاشلين هن توواند تين ديتن هيبرا قد هيلا ولو حشكبوني بدشيناتي هيبرا لجنين هيبرا سيلوز جيت هيا و هيبرا لجنين حشكبوني ديدي چاوي ديواري شانه وينا اف شانه دي ديواري شانه لجم تشيدبن دنافبرا پرکا شانه ده و دنافبرا دیوار شانه اف هیبرا لگنی بالا خو بدنی چاوا ستوره والا هيد نافبرا وي وشانيا ددتنية ومكارن بيجن جينو شانيا وينا نزندينة جبرگو توفك لجم تنية سيتوبلازما جيل جم گلكي كيم دبه اف شانيا تفنا سكلرنشيم والا خو بدني توفكتنا وسيتوبلازما كي مقلكي وجاناج اوجي حشك دبه عم دي تشي اركيويناية اوجي بشتگيريه دي دا شيناتي ودي كردة تيديتين دي قاشلي هن فيكيده ودي قاشلي هن توفانده مينا دندك مينا قويزا هنده عوايا چي تفنا برن شيمي مگو چما حشكن جبرگو هيبرا لجنين وسيلولوز لسر ديواري وي هنم انا امي بهفدوره اركي تفنين هيسان لمي بهفدوره دوباره بكن تفنين هيسان مگو چندن چنجوره يوانن چارن تفنا روچرن تفنا پران شيمي تفنا كولن شيمي وتفنا سكلرن شيمي اركي تفنا روچر مگو چيه چه اركي ويبو شيناتي دو پاريزه جباندورين دروي اركي تفنا پران شيمي مگو چيه د پوكرنا تيماري و آف و دان استندنا هوا بهندان چما تفنا پران شيمي دپو کاری آوی و خوارنی دپو بکش برگو چل جمعه هو فول جمعه هر بجی جواره تبنا آکولن شیب مگود چه ارکیویه پشتگیریه دده شیناتی پشتگیریه دده شیناتی تبنا سکلرن شیب اوجی پشتگیریه دده شیناتی آنها مبهوره ما
همو بشي تevnan cem şînatî em fêrî wan nabûn me nas kirin bê tevnên şînatî ji çi pêk tên ji tevna merestîmî û tevnên yekbûyî û tevnên hêsan. Xwendekarê hêja û delal ez bihêvî me ku we sûd ji vê waneyê girt ku me tevnên şînatî nas kir. Ez bihêvî me ku em li jîngeha xwe miqate bên, em paqijiyayê miqate bên, em paqijiya xwe miqate bên û em jîngeha xwe jî biparêzin û em şînatî biparêzin ji ber ku şînatî ne şînatî be hewaya me wêtimî qirêj be, şînatî hewaya me paqij dike û jîngeha me xweşik dike û ez bihêvî me bû û jiyaneke tenderûst biqedîn. Werin xwendekarn û em bi hev re pirsê nirxandinê çareser bikin. Rûpela sêzda, ser rûpela sêzda vekir. Pirsa yekê dibêje çi? Valahiyên li jêr bi cûreyên tevnan dagire. Li cem me cûreyên tevnan, bala pirsa yekê û tîva valahiya bi cûreyên tevnan dagirin. Tevna yekem çi bû? Tevna mîrîstemî. Tevna dûyem li vir dit valahiya didi deynin tevna yekbûyî. Divê valahiya didi tevna tevnên hêsan. Ev pirsa yekî. Pirsa dûa. Erkê van tevnan binivîsînin. Kolen şîm, biran şîm, darî û tovîlî. Ma got erkê kolen şîm çi bû? Erkê kolen şîm piştgiriyê dide şînatî. Ev erkê kolen şîm in. Erkê biran şîm çi bû? Depokirina tîmar û avê û bihîndanê danûstandina gazan. Erkê darî û tovîlî, a darî me got çi dike? Avê xwe yê kazayî vediguhêze hemû beşê şînatî û tevna tovîlî tîmarê vediguhêze hemû beşê şînatî. Tîmara got di pelan de çêdibe. Ev pirsa dûa bû. Pirsa siyah dibê hevrûkirinê di navbera tevna biran şîmî û kolen şîmî û sikleran şîmî ji van hêlamê çêkin. Bala xwe bidin vê tabloya ha. Taybetî di vir didanîne ji aliyê dîwar û tovik û kofûl û valahî. Biran şîm, kolen şîm û sikleran şîm. Ya ewil dîwar taybetiya a dîwarê şaneyê biran şîmê taybetiyayê çi bû? Dîwarê wê çawa bû? Tenik bûn. Ya kolen şîm stûr bûn. Ya sikleran şîm stûr û hişk. Werin yadê tovik. Tovik li cem biran şîm hebû. Tovika wê hebû. Kolen şîm tovika wê piçûk bû. Sikleran şîm tovik li cem tune bû. Kofûl. Kofûl li cem biran şîmê hebû. Kofûl li cem kolen şîmê tune bû. Li cem sikleran şîmê tune bû. Em ê wilo xêska çêkin. Ê got tune be mê xêsk deyin. Valahî di navbera şaneyên bira şîmê de hebû. Valahî di navbera ê kolen şîmê de tune bû. û di ê sikleran şîmê de jî tune bû. Pirsa çara. Hevokên rast bi vê nîşanê em ê nîşan bikin û yê şaş bi vê nîşana. Hevoka me ewil dîwarên tevnên avakirinê stûr in. Bira dîwarê tevnên avakirinê. Tevnan avakirinê kîjan bû? Tevna merestîmî bû. Dîwarê wê stûr bûn ya tenik bûn? Dîwarê wê tenik bûn. Ev hevoka me jor şaş e. Em ê nîşana şaşbûnê li cem binivîsînin. Tevna
Rûçerim bi qatekî momî dorpêç kiriye. Rast yan na? Rast e. Em ê nîşan bikin ku rast e. Şînatî tîmara xwe di tevnadarî de çê dike. Şînatî tîmara xwe di tevnadarî de çê dike. Na, şaş e, ne? Xwarina xwe kîja tevnê çê dike? Ma tevnadarî di tevnadarî av û xuyên kazayî ve diguhêze hemû beşê şînatî. Şaş e. Hevoka me yî awil şaş bû ya dûyem rast bû ya sîyem şaş bû. û em vî awayî me pirsê xwe yê nirxandinê jî me çareser kirîn û xatirê we heta dersekenû.